Wezareta Berevaniya Amerîka, Pentagon, ji Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî xwestiye ku di şerê li dijî DAIŞ'ê de hevkariyê bi hikûmeta Sûriyê re bike ji ber ku dibe Amerîka ji Sûriyê derkeve. Jêderekî agadar ji malpera Amerîkî El Monitor re dibêje ku dibe li Sûriyê guhertinek di siyaseta Amerîka de çêbibe. Ji ber wê yekê jî ji Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk hatiye xwestin ku bi Şamê re ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê hevkariyê bike. Li ser wê mijarê civîna Encûmena Asayîşa Niştimanî ya Amerîka roja 18 vê mehê bi beşdarbûna nûnerên îstixbarata Amerîkî CIA û Wezareta Derve li Koşka Spî civînek çêbûye. Heta niha di derbarê vê nûçeyê de bi awayekî fermî ne HSD'ê ne jî Pentagonê tu daxuyanî nedane. Li nêzikî bajarê Bûkemal, Bûkemal li ser sînorê di navbera Sûriyê û Iraqê de ye. Li aliyê Sûriyê navê Bûkema, Bûkemal e, li aliyê Iraqê jî El Qaîm e. Bûkemal li aliyê Sûriyê girêdayî Dêrezorê ye. Dronekê, embareke çekan û barhilgireke kamyoneke çekdarên ku bi ser Îranê ve ne, bombebaran kir, ji nav bir ew cihên yan jî ew kamyona ku çek û çekdar tê de bûn. Li gorî zanyariyan kuştî û birîndar hene. Ev êriş li gundê Sikkeriyê çêbûye li Bûkemal e. Di encama wê êrişê de du çekdar hatine kuştin, sê çekdar jî birîndar bûne. Heta niha nehatiye piştrastkirin lê îhtîmaleke mezin heye ku Amerîka ew êriş pêk anîbe ji ber ku di demên derbasbûyî de gelek caran pêgehên grûpên Êranî ya jî cihên Amerîkî ji aliyê çekdarên ser bi Îranê ve çi li Sûriyê çi jî li Iraqê êrişî bargehên Amerîkî kiribûn.